Ev bajar ji bilî navê wî. Em nêzeyê heftakê li vir im cara yekem bajarekî wenî mezin û avayê bilind û cê dîrokî wenî pir ez dibînim ji ber ku bajarekî lîmanê ye. Herî balkêş di otobanê de pir kêm erebê Hırvatistanê hebûn. Taybet erebê ê xerîba bûn. Otobanê wan piranî erebê xerîba bûn. Pir xerîb tê, pir geştî tê. Hırvatistan di bin mirova de wenî çûyî xwarê. Bajarekî pir dewlemend xuya dike. Ez pêş di dem bibînim belkî ez wer vir jî bigerim. Li anha ez ê herim girava bigerim ew ê daha baştir be. Viva la Croazia, viva! Viva Kurdistan, viva! Viva Kurdistan! Viva, viva Croazia! Kurdistan, Turska, Turska ili Sirija? Oh, video! Ah. Anha pervazka bir kere xwe ez ê dikirim. Çok. Rajî cakî me dike behrê biçûk wenî çêkiriye. Ev ê çi lê kiriye? Tiştek lê tune ye. Kê çêkirî destê wan sax be. Rastî jî ev girava Hvar heta niha min ber behrê cakî bi qûm hema hema min nedî. Ya çarqilê zêde zêde mezin in, nikan tê nav bimeş ya jî taet di. Taetê wan piranê dûz e, pirana pir xiramokî ye, volkanîk e. Li deverê din cê tê dikevin avê piranî taetê dûz e. Mirov xewliya xwe datîne ser xwe lê dirêj dike germ e ji wî alî paqij jî pir. Ew geştiya tê qê xwar dimeşe. Ji ber bê ka baskê xwe pê vekirî werbûye. Marta, dice se ne preso la vetrata. Nisi uniformi. Radna. A? Ev geştîna piranî di nav behrê dimîne. Tê demekê li vir radiweste, çi tiştê ji wan lazim hebe dikire, car din rêya xwe berdewam dike. Çawa ev ji bo masîvana hatibe avakirin jî ya jî masîvana ava kiribe îro jî bi taybet karê vira herî pir a herî girîng yek jê masîvantî ye û turîzm zaten a herî herî girîng e. Zêde zêde geştî tê dikeve vir. Ev lîmana tê çi tiştê ji wan lazim be. Marîna jê re dibêje. Ev marîna jî ji bo wan şê ji wan lazim tiştê ji wan lazim be. Li vir demekê dimîne car di xwe dikeve. Deverê deryaya Adriyatik avahî hatiye avakirin hemû giş bi kevir hatiye çêkirin. Pir bi kevirê neqişandî, skak, ben, derdora baxça, avahî, mizgeft li kîja alî tê binire giş bi kevirê çêkirî hatiye çêkirin, bi vî hawî hatiye lêkirin, bi rastî jî pir pir xweş çêkiriye. Ziftanî germ e. Havînê jî hênik e. Ji ber wî hewî li va bajarna û li kîjanî binere giş hema hema îmariya wan guherandin hene jî giş wek hev dûye. Pir pir xweş hatî çêkirin. Tişkî pir xweş e. Ji ew wexta kevn de hemû kuçe kevir di erdê de çikandine bi vî şiklî çêkirî kevirê kevn. Li kember jî hatî di her derê de xwe derdixe kes nikare pêşiya kemberê bigire. Gelek baxçe heyî wenî cenanî. Pir cenaniyê diçîne firingî, soti, xiyari, kundiri her tiştî diçînin. Li her deverê wenî darê tirî xerzik heye. Pir jê mewîja çêdikinê, şerabê pir çêdikinê. Vir jî demekî berî kinc lê dişuşt, av jê danê. Heta pir bi kevira çêkiriye, binê wê jî kevir kiriye. Her bijî. Bi vê jêhatî jêhatî ne. Ev ji texsiya konê biçûk ecêb kevn hatî li vir park kiriye. Ser wê vekirî xweşik biçûk. Ez bawer im ew jî tişkî dîrokî ye. Ev jî îşareta parkê balkêş e. Saet 14 heta 15. Ka park heye tune ye me re jî fêm nake. Erê ev bajarokê biçûk ez lê navê wê Vroboska ye. Navê giravê jî Xwar e. Navê giravkê Xwar e, navê vira Vroboska ye. Wek merekan bêjim musexaneyek biçûk e. Yani hemû giş bi kevira hatî nivîsandin û cakî dîrokî ye. UNESCO xistî bin parastinê. Bi nav bajêr jî di kanalek wenî dihere bi behrê re dibi yek. Quand même obligé d'arrêter. Mais j'étais à côté.